Serî de bêjin çarşemba serê Nîsanê li heme civaka me Êzîdî pîroz bê. Li heme civaka me yê Kurd jî pîroz bê her wiha li şervanê me yê îro ku li ber xwe din çepera de em jî bi saya wan karin îro cejna xwe pîroz kin. Her wiha em cejna çarşemba serê Nîsanê li Rêber Apo jî em pîroz kin û peyama ku Rêber Apo wekî civaka Êzîdî ji me re hatî Em pê kêfxweş bûn. Her wiha em bêjin çarşemba serê Nîsanê ekîpa Radyoya Star ku dengê jinê ye em li wan jî pîroz kin. Ji xwe wekî civaka Êzîdî her sal em cejnê xwe pîroz kin. Cejnê me jî hemê girêdayî xwezayî ne. Niha em di meha Nîsanê de ne. Di vê meha Nîsanê de jî li gorî adat û teqalîdê xwe, li gorî rê û rismê xwe yê olî em pîroz kin. Em bêjin heftiya yekî ji Nîsanê bi hesabê kurdî em pîroz kin. Ji xwe beriya wê em hêkê xwe tînin, ji xwe ev jî em bêjin cejna hêka ye, bêhtirî xwe hêk tê de tên çêkirin. Çima jî hêk? Ji ber ku dinya jî yanî gerdon jî wekî hêkê ye. Em bêjin bi saya Xwedê û Tawisî me nik wextê Xwedê dinya ava kir ew erda ku hemû av bû hat meyandin ew jî temsîla hêkê kê wextê ku hêk tê kelandin ku çilo sê tebeqa em bêjin çêbi hem qaqilkê hêkê hem jî ew spîkatiya hêkê hem jî zerka hêkê ku di meha Nîsanê de jî em li gorî me wek civaka Êzidî em bê di meha Nîsanê de Dinya hat avakirin di heftîkê de yanê bêjê qewl û beytê me jî hene bêjê li înê feslan kirase li şemiyê xiste xelase û çarşemê jî yanê dinya hat avakirin çarşemê de dinya hatiye avakirinê û hêk jî me got mana wê jiyana anî gerdona ji ber ku her tişt xwezêdebûna xwe bi şêkê dest pê kê. Ji ber wê ke jî hêkê rengereng em çêkin nîsanê de hemû jî kulîlkê nîsanê ji ber ku meha nîsanê de hemû kulîlk û geya vebin em jê çarşemba serê nîsanê çarşemê de dar bişkivin. Her wiha jî em bijin xêr û bereketa ku bikevê mala de hem jî kulîçe tên çêkirinê ji hevîr in. Ji ber wê ke jî em bijin qaşûlê hêkê û bêhtir xecxecok hene xecxecokê ku li nava Zeviya çêbên em tînîn, em di nav hevî de stirên, her malka ez dî li devê deriyê Xwedê, ew jî min ji xêr û bereket bikeve wî xanî. Dîsa jî heta ew qaşûlê hêkê, wextê em qeşêrin qaşûlê hêkê, em tavêjin nav zeviya ji bo xêr û bereket bikeve nav zeviyê me. Û ya dijê min jin Nîsan bûka salê ye, yanî ji ber wê ke jî civaka Êzîdî belkî hemû ol û behwerî dijî dijî de jî heye, yanî di di Nîsanê de zewac çênabe ji ber ku Nîsan bûka salê ye, bûka xwe ser qebûl nake û wekî dijî em bêjin roja sêşembê her keskî çê ser miriyê xwe ji ber ku em miriyê xwe jî bê biher nahelin ji vê cejnê her keskî çê ser miriyê xwe tiştê ku çê kirî hêk bin kulîçe bin tiştê bê li wê derê jî kesê li wê dê hazir li wan tê behrkirin û roja çarşembê yanî sibeha eyda çarşemba serê Nîsanê malbat ziyareta hev kin em bêjin kesî ku miriyê wan nû bê çi dilxweşiyê din wan ji bona roja cejnê. Û nasin, dost in, cîran her kes ziyareta me ke yanî çarşema serê Nîsanê wekî civaka Êzidayetî em hal û pîroz dikin. Bi hezare sala ye me pîroz kiriye. Çilo em bêjin dê û bavê me, pîrkê me, bapîrê me pîroz kirin ji bo na em ji winda nekin. Ji bo cîlê pey me re jî nifşê pey me ji winda neke yanî em rê û rismê xwe yê olî em winda nekin.